Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê di saet 6:30 êvarê de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îşev Kurd ê. Kurê bajarê Efrînê Eyûb Kalo ye wê ji Elmanyayê mêvanê me be. Di serî de em di riya vê parçeya vîdeoyê re nasnama Eyûb Kalo nas bikin. Roj baş, ez birêwa Eyûb Kalo ji Kurdistanê Sûriyê, ji mentiqa Efrîn, ji çayê Lêlbûn li gundê Kîmarê. Ez bo zêdetirî 20 sal li Elmanya dijîm. Bo 15 sal min şirketek bîna vekiriye. شهادة من طيران مظلي بدون محرك، شهادة طيار بمحرك دركابة بشركابة، شهادة غوص بعمق سيمتري، شهادة تزلج بأنواعها برف سقا ساكونم تزلج بكم، شهادة ميتور شبوتليش مدافستيا. طبعا شهادة مني أساسي مكريا سريخو باركلايدينج يا كلاتشا طيران مظلي بدون محرك. سپاس ji we re serkeftin saet xweş. Dema te xweş be mamoste Eyûb tu bi xêr hatiye. Sirçava xwişka min selam. Sirçava hêvar baş. Hêvar baş. Spas. Ev temenek dirêj e tu dûrî bajarê xwe Efrînê ye. Dixwazim li ser pêvajoya jiyana xwe li Sûrî hinekî hûn biaxivin. Xwedê ez Eyûb Kalo birvê xwe ya kirin ji ku me ji kîja gundî me ez bo zêdetirî 20 sal li Elmanya dijîm. Belê. Xwedê erê erê xwişka min. Ez dixwazim tu hinekî li ser jiyana xwe dema tu li Sûrî bû dema tu li bajarê xwe Efrînê bû. Xwedê ez yek salî du salî bavê min bar kirin li Helebê li Şirafiyê li Helebê Şirafiyê ez mezin bûm. Heta 99 derketim Elmanya. Min Helebê zarokê xwe Min mezin bûm li Eşrefiyê heta sefa niha min xwend. Sefa niha min min temam nekir zurfin ailî çêbû şehade nebir للاسف. Paşê min dest bi karê xwe kir û piştî karê xwe zotir ma min eskerê xelas kir û derketim Elmanya. Belê. Çi tê ji zaroktiya te tê bîra te, hevalên te, xortaniya te? Çi tê bîra te? Xwedê Xwedê xwişka min zarokê min wek divên dîsa muxamera pir bûn. Wextê eftê di medrase em diçûn cem el gund kîmarê çayê lêlûn çayê diqa bilind bûn der bûn muxameretê min wa çiyara tim dikişîm wekî vê pir meraqê min hebû wa çiyara bikişim û tiştê tevî xweş yekcara gundek jêr basûtê vê re divên jêra da diketim bû meşê wî çayê re hildikişîm. Wek bê niqtak min dida serê bir çavê xwe jor serî çêya gundê me serî çiyê bû bilind bû cî xwe. Min nedixwest bi erebê derketim ez jor meş ez dikişîm jor. Wextê digihîştimê jor wekî bê însanek wekî digihîşt hedefek xwe rastî şiverek pir xweş bû. Taban zarokê xwe jî pir ez kurtu qedim fosbola dilîstim. Ez kaptenê medresê bûm teqrîben 3-4 salan. Rê bi Xwedê. Belê, çi tê bîra te ji hevalên te, xortaniya te? Xwedê 1990 de taban medresê de fûsbal ew ê esasî bû. Bare jî naşatat medresê hebûn şetranca dilîstim. Tabii 1990 min heval dost hevê hevalê xwe nas kirin ez bi reqsê gelek jêhatî bûm. Min ketim koma reqsê koma Zozan folklorê Kurdî Efrînî. Bi deng e li ser mistewayê Kurdê Sûriyê. 10 sal min tê de xizmet kir. Wek vê tecrûba pir xweş bû. Koma Zozan de ser govendê. Belê. Mamoste Eyûb ji ber ku hûn aniha pir hiwayetan, buhreyan bi kar tînin. Gelo li Efrînê jî hiwayetên we hebûn? Xwedê hiwayetê me muheded bûn lilesef wekî vê hiwayeteke çi bû hiwayet fûsbal bû. Me dibên çiçik neşatat medresî hebû em dibirin wek pê şetranc bû der tişte bes wekî tiştê besît bûn der bûn yanî pir tiştê bilind me nikanî pê bifikiriya. Berî vê menşûrek daxist bûn ser Efrîn yek yekî telîq kiribû rastî pir hinkê pê tesîr bû yekî yazî kiribû gotibû Ge Eyûb li Sûrî bûya heta şehadê biskilêtê dernedixist. Xwedê ez pê tesîr bûm rastî hilo ye rastî hilo ye yanî tiştin hene heta hilm tu nikanî hilm kî Sûriyê yanî tiştin mehdûd hene yani heta mediyan û û wek dî jî yanî ez bawer nakim însanek teyar kurmanc Sûrî hebe yanî teban teyar mehdûd e eskerî teban teyar di me Sûriyê gî wextê me de gî çar teyara medenî bû yan pênc teyara medenî bû Yani من السابع المستحيلات انسانك شهادك طيارة درخه ya tiştî yan kî bilind bifikire zan. Belê hûn di kijan salê de koçber bûn û sedem çi bû? Min fehm nekir qusura fikir. Hûn di kijan salê de we berê xwe da xerîbiyê û ji ber çi? Xwedê xwişka min min esker xelas kir xelas nekir taban tumuhatê min pir bilind bûn û gorî tumuhatê min Sûriye sifir bû yanê yani heta zewacin serê xwe çekir Sûriye ji bo çi ji bo tumuhatê min pir bilind bû ge yanê xetwak min bikire zewacê be tişt be Sûriye tamam ez demirî bûm yanê tiştek min tehqîq nekir ji heyatê xwe Almanya serê min de bû Taban mecal pir bû. Tabî badê eskerim xelas kir dîrekt birakê min Şehîn li Almanya bû. Bi xêra wî ez giştime Almanya û 1999 meha 11 ez derketim. Erê bi Xwedê ew wir rewşê Almanya pir rînga zor bû ji Kurdê Sûriyê re pir zor. Belê. Belê mamoste Eyûb, çûna Ewropayê ji bo te jiyan û qonaxek nûh bû. Eger tu li ser destpêka xwe li Almanyayê biaxivi û bi taybet hûn çawa tevlî wê civakê bûn? Xwedê xwişka min ez bîdayetê min em giştin wê derê taban xurtê di me yê Efrînî û ê Qamişlo pir bûn pir bûn wek em kampê de bûn. Li Zaland lê baxê bû. Xwedê gelek zor bû. Wê wextê de jî mişkilêta Iraqê pir bûn. Hînga Iraqî pir Kurdê Iraqê Iraqî pir îqame dibirin Sûriyê ji di hem meriya yekî nedibir Sûriyê. Erê bi Xwedê. Çar sal vê îqame bûm. Pir zor me dî. Yanê dewrê luga jî tune bû. Heta şixul me didî nedîştin em bişixulin. Yanê eya lehza teswîr bû. Yanê bilmuxtasar em pir pir azibîn. Em pir azibîn xwişka min. Muhim Şira fikir risalek min hat bêje bêje xwişka. Belê hûn çawa tevlî wê civaka Almanî bûn? Te çawa kir? Xwedê Xwedê alî zimên pir zehmet bû, pir zor bû. Wextê me de bernamej tune bûn ve mobaylê ecer bernamej der ê tercemê der tune bû hînga Kitabê tercemê mezin me me îstemal dikir. Yani em ke şûrekê bigerin 10 deqe diçûn heta şûrek me derdixist. Pir zor bû alî zimên ve. Wekî dibê di sala pê de me dixwand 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 dî bû şey yanê dawiyê giştim qenaetekê tike têkevî nav miletê Elman û zimanê Elmanî bielmî gerekê tu têkev nav wana kontakê te wana re dîrekt hebe. Sê meha ez yekî da stand wekî vê yekî re şixulîm ber we di salê min dixwendî yanê ferq ferq çiya bû. Belê. Eyûb tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê yê ku bawernameya bilind a firînê şehadet teyaran li Almanyayê bi dest dixe. Dixwazim tu hinekî li ser biaxivî û sedemên bijartina te ji vê xwendinê re çi bûn? Xwedê Tehran bi xwe ne aqilî min de bû. Taban bi xwe wek fikra bes çûkê min de fikra no wextê ciyê erbûmî li gundê me li Kîmarê çayê Lêlûn çiyak bilind e û bin çiya re gî deşt e û Efrîn û we deştê. Cûmê û heta Cindirêsê gî ber çava tê xuyan. Bi te re bêm wekî bê helmek tu min re bû serê wî çayê hûlo bifirim. Yani biçûkê min de tamam. Wekî bê wekî bê tiştê fikrak hatibû çandi serê min de. Belê. Bi sitfa ez ez Libnanê bûm wekî bi ziyara ez ma tabek min cagê sekir yek mizal li pêşê min daket. Yani wekî fikir hat min. Ez cih de çûm ev vê re firîm. Yani ev vê re firîm û min gote şadê dar hem êgal wî. المهم بخا ne قفز مظلي hev hev طيران مظلي بدون محرك. Belê. û hew fikre kete serê min. Erê. Belê gelekî baş. Tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Kesî te bir Ya ê. kes pişte tun nebû, kes berê te tun nebû. Na, na. Belê. Eger tu hinekî li ser xebatên xwe yên balkêş û bawernameyên bilind ê ku wergirtine biaxivî û ji kîjan welatan we bawernameyên xwe wergirtine. Ji ber ku tu destpêka vîdeoyê te behsa gelek bawernameya kirine. Rast e. Bi Xwedê bîdayet min dest bi teran mizallê bidûn muherrik min kir. Min 2017 min şade bir. Paşê min dest bi xews kir, ew jî bi şekil ne mubaşer bû serê min de, bes bera jî min şadê teyar min derdixist. Teyar jî pir dirêje da. Yani doro sal nîvek du sal dirêje da. Heta ê teyar, teyar medenî min çêkir. Ê teyar medenî min çêkir taban muherrik bi du rikaba heta çar rikaba, kanan bajû. Teyaran medenî taban Vir dibin gewerblich medenî yanê însanek wekî bê birî va teyara xwe bikirim pê herim werim wilo erê. û şade şade cakê çûm Tirkiye wekî bê bi sutfê hatim merkezek xews hat serê min min xews jî çêkir wê derê heta 18 mitir hilalê heftakê. Paşê çûm Misrê min Misrê jî şade heta 3 mitrî xews îhtîraf min çêkir. Heta 3 mitir li Behr el Ehmer. Min şadê tezelluc min çêkir ser çiya Elb li Nemsa min derxist ew şada. Terebêm şadê di qefz mizallî ceme mentiqê me de heye ser irtîfayê 4000 metr teyara qefz mizallî hir dora dibêm. Ew jî çiçkê dilmekin gerek e ne qûlayî ye. Min şadê deracê nariyê min çêkiriye sportlîş. Terebêm heta tezelluc el celîd jî hew jî û 1002 de ez Elmanya elimîm ser celîd wek tezelluc me re bike. Pir tişt hene heta be meseleyê Elmanya rewşê Elmanya de dîfa medenî jî ketim dîfa medenî û ez recul îtfa em jî tê de. Belê gelekî baş mamoste Eyûb serkeftin ji bo te. Em ê navberekê biçûk bistînin û mê vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me ji Elmanyayê Eyûb Kalo. Careke din tu bi xêr hatiye mamoste Eyûb. Spas. Piştî vê serkeftina te gelo hûn berê xwe didin çi? Xwedê xwişka min tu bi hetê însan gerek xilas nebe. Gerek însan tim hedefek sêre de be. Vî dinyayê mecal heye tu her tiştî bikî. Tu her tiştî bikî wê. Belê. Çi di bala te de heye Eyûb? Xwedê tişt hene bi tişt bala min tune tişt hene bi şekil geyr mubaşir tên bala min. Tiştê bala min ê esasî û hilme ji min re û înşallah ez bikim wek vê hilmeke û ne hilme ji wê bibe înşallah wê bibe. Ez dixwazim wek vê medresek teyaran mizallî li Efrînê vekim. Tu min re yê xwişka min? Belê. Belê mamoste Eyûb me bên ser vê xwesteka te em hinekî biaxivin lê rewşa darayî wed'el madî hetanî çiqasî alîkariya mirov dike ku hiwayeta xwe pêk bîne? Bibîrim nebîst dengê te. Belê dubare. Rewşa darayî wed'el madî hetanî çiqase alîkariya mirov dike ku hiwayeta xwe pêk bîne? Wed'ê madî. Xwedê Xwedê xwişka min ve hîwatê min dikirinî ke însan wed'ê madî nerind be mustehîl bike. Yanî tu herî dewrak çûçik bibî nekîm pê 6000 euro dere. Belê. Madiyen madiyen gerek rind be û taban madiyen wextê niha însan necahat ku digê necahat taban ne wirsê min hebû û ya bav dayê min pere dan min û min şade çêkirina taban hatim Almanya ez sifrê de min dest pê kir min kar min kar pir kir û yanî bawer bike ji min şevin hene min nikanî xew kira ji êşekê min ji şixul û der yanî rê de du saet de û sê saet min kar dikir. Tike xwe pêgînê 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 gihîştim merheleyekê madiyen xwe gand orta min dest pê kir tiştin pir mecal min re derdikeve yanî wek vê hesrak min re ma min şadê xwe Sûriyê temam nekir dê wek vê hendesî der serê min de bû zanî yanî xwendinê xwe temam kir bes lilesef zurufin çêbûn û nemeşî vir jî Xwedê da min zuruf çêbûn yawaş yawaş min xwe gand yanî elman hene istigrab dibûn digot wek te yanî ecnebî û teyaran muzilî der kî min çêkirine yekcara min didîn wekî bê wefdin dihatin der Îtalya min kom dibin der di nav 200 300 merit sekî yekî ecnebî tê tine gî elman gî diktorin muhendisin muhamîne gî elmistawane zanî yanî gî halxweş in. Însanê feqîr zû nikane şaze dolo derxe yanê tiştê wê biha ye. Tiştê wê gelek biha ye. Belê. Ji bo demên bê çi projeyên te hene Eyûb Kalo? Bi Xwedê miletê min pir in. Wek berî vê me xuya kirî li Efrînê min dixwest medresek Taran vekira. Nefs cem gundê min Alî Basûtê Efrînê wekî bi mesa kabû tu der min vekira û înşallah Bi xêr rojê nû tên tiştê nû çêdibin ge çêbû înşallah wekî bê rok rok ji emrê me re hebe înşallah wê têkeve serê min heta ge neket serê min min re çênebû ez qîzê xwe ez dikim vê meselê niha ew jî dest bi vê şehadê dike şehadê teyaran mizallî û illa wê rokê bike ge min nekir hewê bike înşallah. Belê. Şîreta we ciwanên Kurd re çi ye? Bi taybet yên berê xwe dane koçberiyê. Xwedê ez hêvî me, hêvî me ve xortê me yê vir Elmanya û der mecal vê re vekiriye, mecal vê re vekiriye. Dîsa ez tekrar dikim wek gotinê wê xortî min re ez miş kirî gotî ke Eyûb li Sûriyê bûya şadê bisikletê dernedixist. Eynî hûlo ye. Vê derê mecal were vekiriye. Ez tim xurta re dibêm, ez dibêm xwe xwe bigîn şixul, ziman, ziman. Yanê ez bi dîfa medenî min kar kir, xwişka min bi belaş kar kir. Ez wextê min ê ê ê wextê min yanê pê bihesim min diçû Elmana re belaş min dikir. Yanê emeliyat dergî belaş xêr e. Tike têke bi nav wana, tike xwe bigînî, tike bi xwe ziman bigînî, tike ke tu nakevî nav wana van van te nakin. Ji te ji birakî xwe fam kir. Însan vir mecal gî vekiriye û gî te re vekiriye û û yanê şehadê teyar heta hilm Sûriyê yek hilm nake. Temam. Vir bi kil sihûlê tu dibî. Bes çiçikê xwe însan reht bike, çiçikê xwe ji xwe bigîne û tê tehqîq kî bi kil sihûlê. Belê, em gihan dawiya wextê xwe peyama we çi ye, gotina we ya dawî ji bo guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Xwedê saet xweş, serkeftin ji te re û ji kadirê te re. Wek dibê înşallah bi xêr û xweşiyê be û ez dixwazim dawiyê programê esfekî ji diyarî keşka xwe bikim siba Eîd Mîladê xwe ye. Gew min min re disamihîne. Belê mamoste Eyûb. Gelek spas ji bo te û bo mêvanê me û serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir, me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Eyûb Kalo ku ji me re bû ji Elmanyayê. Heta demek din, çarşemek din bimînîn kêf û xweşî. Fermok Mamoste Eyûb.